Saxem û xeyalava ez ketme rêda Diçim halê millet pirskim nav xerîbê da Dîsa bi van bernamava ez ketme rêda Kêf û halê millet pirskim nav xerîbê da Ez ê bêjim millet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we Bêjin fikir gilî gotin ax daxwazê xwe Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe Werin birano hevra em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Werin xûşk û bira em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Hatina me îro ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye Hatina Laliş TV ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV, em vê gavê li qeza Kalînîngradê ne, neya Çêrnîxovskê ne û em dest bernama xwe dikin, wê mêvanê bernama me hebin. Kerem kin bimînin tevî me, em neya Çêrnîxovskê ne û îro jî şayî ye, şaya kurê Eloyê bira neviyê Kekê Hesen. Ji ocaxa Şêxê Şêxûbek re wê gelek mêvan hebin lê belê me got em bername jî bê re şikil kin û fikrê cimeta vira daxwaziya wan çi ne dengê xwe bigîne milet. Bimînin tevî me em dest bernama xwe dikin. Kekê Hesen em dibêjin bira şayî bimbarek pîroz be Kekê Hesen. Em xêratina we bernama xwe dikin. Ez gelek şa me îro disa mêvanê me hene gelî temaşevanê hêja. Esa jî vê gavê Kekê Seîd Seîdê Şêx Egîdê kêleka me hazir e em dijmin ser çavir hatine. Wisa jî xwendiyê vê şayê vê gavê birêz Omer Omerê Kekê Mehmûd em dijin Omer can ser çavir hatî. Dîsa mêvanê me wê hebin gelî temaşevanê hêja û serî de em dixwazin mîkrofonê derbazî bal Kekê Hesen kin. Em dêjin Apê Hesen, Kekê Hesen bira şayî bimbarek pîroz be roja te xêr temaşevanê Laliş TV vê gavê me temaşe dikin kerem kin. Ça Rostem heva kiliya got heva yeka hana mesela bi dilê qencî te me re got wekî seba vê oblistê seba ev oblista Kalingradê cemaeta me tevam mesela em bijin cem me cem me mesela em bijin farqî tune kurê min e qîza min e hevalê min e xwişkê min e yê din e yê din e mesela farqa wê yekê cem me tune. Em tam birê hev dine, em tam hezkiriyê hev dine, tam yek me sava şaya yekê düşmüş dibe, yek me xwedê roja diqame roja giran jî bide nîşanî me de lê dîsa em mîna hev dine. Xwedê xatira navê xwe ke kîjane xêr e wê bike bextewariyê çel xwe rast bide. Xwedê xatira navê xwe ke mesela em biçin roja îro Hatina te evê qezayê ser çavê me re hatî. Mesela em hezkirina hezkirina me û te mesela gelekî farqî heye. Rast can. Rast mala Xwedê ye mesela em bijin tu yekî dinê kijî kijî hebe weke te me qedrê wî nedikir hezkirina me cem wî tune. Hezkirina Weke em te hez dikin, Xwedê xatira qedirê xwe ke ew def bi dawet herra herra tu nava me derbas kî. Guman mala Xwedê ye. Dîsa elhemdullah şikir dema han re elhemdullah wê rojê re wekî mesela cem e şêxî şêxe pîrî pîre mirîdî mirîde xwe qedirê mezin tam mîna hev dine qet ne farqî. Xwedê gula geş bide, bextewariya xweş bide. Ez çi bêjim bira birê min. Hatina te bira herra herra seba rojê min curekî ve wisa jî pê re hezkir moweta ewa cem te bira ji dilê me dernekeve. Xwedê gula geş bide birê min, Xwedê çelxa reş xwe xweşbextiya xweş. Xwedê saetê be te dest te radûsim keke Hesen. Ez temaşewana re bêjim ku sala 2000ê bû şaya kurê kekê Hesen bavê zavê îro em seba şaya wî hazir in daweta Elîxan daweta ewlû xwe xwe jî me derbas kiriye gelî temaşevana îro gelek camîr hene ke ku ku me şayan derbas kiriye vir 30 35 sal pêş de îro şaya ewledê wan e ji têlê dixin dibêjin em dixwazin şaya ewledê me jî hûn derbas kin sem razîbûneke mezin didine we ke ku îro xwendiyê vê şayê xêrxwazê vê şayê me got kêleka me hazir in kekê Seîd em dijin tu xêr hatî bernama me kerem Ser çavê me bê Rostem can. Rostem can pêş de hatina te ser çava ser sera Xwedê me bê te neke Xwedê me bê xortê nona te neke bira Xwedê bide xatira navê xwe xortê nona te nava milet da gelek hebin birê min çimkî tu îro derecê milet giştî didî eyan kirinê tu îro diçî welatê başqe jî diçî topraxê we başqe jî sava milet pirs dikî derecê milet pirsê milet wekî kê ku bîye kê ku maye kê ça kiriye kê ji ku hatiye eva temam dibe tarîq Xwedê me bêy te neke Xwedê te serfinas ke. Pêş de bira şayî bimbarek pîroz bê. Mirazê Hesen pê bibe, mirazê Elo pê bibe. Gulê wan gulê Xwedê nasiyê bin, kêrhatiyê milet bin. Îro şabûneke gele mezin e wekî tu hatî bira evê bernameyê derdixî. Hêja Hesenê xalê Mecîd jî got, bira rehme rê xalê Mecîd be gilîkî baş got got wekî bira firqî cem me tune şaya kê ye şaya kê ye îro aqaş cimat bira îro mala Zerzaniyê jî bira heye Pîranî jî bira heye Mirîdxane jî bira heye mala Qataniyê jî bira heye tek kêmasiya me bariya te mala Xwedê heye wekî tenê mala Adaniyê mala Şîxisin bira tune Lê Xwedê bide xatira navê xwe rokî a mala Şîxisin jî malek bê vira êdî bar bikî ewa me wê tune be êdî kêmasiya me wê tişte tune be. Temam jî tev ev dijîn nona birakî tê xaqa sibê çavê xwe bivînî tivaqeke zaf baş marîfeteke zaf baş cimateke zaf maqûl çawekî lazim e Xwedê ser de şadê eva bariya te Xwedê eve şuxla 30 salî em bira temam cînartiyê hev re dikin. Hela pêştirî pirsê baş, pêştirî derecê baş, derecê baş qet tune bûne, hebîye hezkirina mezin, hebîye marîfeta mezin, hebîye rabûn rûştandina baş birê min. Xwedê me bê cimat hemiya cimata Êzdîxanê neke pêş da, paşê jî bê cimata oblista me neke, bê marîfet rabûn rûştandina wan neke birê min. Dîsa dibêjim, dîsa tu ser çavê me bê, Xwedê te serfinas ke, hema saha bernamê rind derxî. Çimkî eva dîsa dibêjim tarîqa milet e, ev ê axiriyê bibe tarîq. Çimkî ne nivîsara me heye, ne derecê me hene, ne pirsê me, bira Xwedê bide xatira navê xwe, xortê isa nav me rawin wekî axiriyê hema karibin evan derecê me bine nivîsarê, bine teşkîlkirinê, bine ewkirinê wekî Bibe tarîq barê tarîqa me jî bê nivîsarê tarîqa me jî ev e. Çimkî milet têne naskirinê pê sportsmenê baş, milet têne naskirinê pê xwendkarê baş, milet têne naskirinê pê bazirganê baş. Tenê pê şêx pîra milet nayêne naskirinê, pê şêx pîra milet têne xweykirinê birê min. Lê naskirina milet hêja min çi got milet pê wan meriya pê wan xortê baş yan qîzê baş yan dengbêjê baş yan nivîskarê baş milet pê wira têne kifşê. Bira Xwedê bide xatira navê xwe tîva xwendiya û tîva xwendiya nava milet de zêde be. Tek tek ew ê navê milet bilind ke tek ew ê tarîqa milet xwey ke. Hemî dereca Şêx Pîra dîsa dibêjim ya Şêx Pîra xweykirina qerara miletê. Xwerkirina qerara miletê birê min. Bira Xwedê mala Adiya serfinas ke, isa jî Mirîdxanê serfinas ke. Xwedê destê sar milet nexe birê min. Xwedê komkujiyê îdî tu car neke nava milet birê min, dûrî milet be. Çimkî ev komkujiya tîva 2000 14 me xaxa dît çi ecêb serê miletê me hat. Avira tek Xwedê destê sar milet nexe. Dîsa dibêjim hatina te ser çavê me Xwedê me bêyte neke birê kerem. Kekê Seîd Xwedê saeteke baş bide te, zaf razî me, Xwedê çavê te xwey ke. Gelî temaşevanê hêja dîsa me got mêvanê me xwendiyê vê şayê ji riya dûr gele erdane pêşê xwe hatine ji şeherê Soçiyê Umerê kekê Mehmûd em dibêjin Umer can tu xêr hatî birê min û çend sal pêş de jî mala Umer de jî ez hazir bûm şaya kurê Umer me derbas kir bila mirazê wî pê be. Umer can kerem ke Laliş TV temaşevan me temaşe dikin birê min. Xwe bide naskirinê disa du gulê wan. Navê min Omer e, Omerê Mehmûd. Ez şeherê Soçê dimînim. Hayastanê em mane Artaşatê, rayona Artaşatê. Cara ewlin bira edlayî hebe dinyayê. Wextê dinyayê de edlayî hebe em ê her pirsê xwe marîfet ça lazim e, ça anîna dînê me ye em ê karibin bidine derbaskirinê û her pirsê xwe de em ê serfinyaz bin. Gelî bira dinya bende tê dinyayê ça tê dinyayê sa ji rokê evê dinyayê diçe. Lê kerema Xwedê wî bendeyî re heye, ewî hatiye dinyayê û Xwedê wî re kerem kiriye ewa şixulê isa pirsê dereceyê sa baş pêş de aniye bona milet Bona temaniya ew cimeta wextê dora wî ye, navê wî ewa nemirî ye, navê wî dimîne evê dinyayê de. Dibêje geliyê lalişê wî berî. Ez ê herme wî gelî bigirîm derdê miletê xwe dinê re bikime gelî. Kaniya zimzimê wira ye. Ew jî orta wî gelî werin em top kin kevirê dorê jê re bibe fireyî. Kaniya sipî qulba me ye. Ew me re ziyaretî ye. Ax kevira hûn nevêjinê ava wê şêl û neve. Sê konxwelî wan ziyareta wana xwe re derbas kir, vî erdî de wana ziyaret miletê xwe re ava kir. Mîrzê Çolo, apê Mîrze, Reme rê wî ve mikanê wî cinet ve, Mirazê Rizgan, Mirazê Gêrman, dawê milet we heve. Bira şayî bimbarek pîroz ve, bira dawa wan ziyareta wan bext û miraza heve, gulê me gulê Xwedê nasiyê vin, sihet vin, qewat vin, kêrhatiyê milet vin. Rostem can tu jî birê me yî, em zaf şa ne, bira miletê me timê pêş da ve, cehalê me hivya mala Xwedê Îro cehalê me xwendkar in, cehalê me pêş de ne, nava milet de, nava evî welatî de her derecê xwe de pêş de ne, destê wan ser desta re ne. Sportsmênê me ya zaf baş jî hene, xwendkarê me jî hene, pirs derecê xwe de pêş de ne, navê milet bilind xwey dikin. Dawa Êzdî tu gişka jî hebe. Ser çavê me. Zaf razî me Şêx Umer. Gelî temaşevanê hêja Kekê Hesen vê gavê xwendiyê wî dîsa tên û min dixwestima gotinê we dawî ku bernama me dîsa wê berdewam be lê gelî temaşevana xwendî Kekê Hesen tên em ê hêvî Kekê Hesen bikin ma gotinê we xilazî ku temaşe we temaşevan we temaşe dikin kerem ke. Em ê emrê xwe de bende bendê wekî mesele em ê ji dixwaze hezkirinê. Dereca qenciyê seba heval hogirê xwe, cemata xwe, seba wê yekê wekî ne merîk qe ne sawra tişt bişî nebe ew jî ne tiştek e. Ne baş e. Xwedê xatira navê xwe ke hero hero hevdîtina me seba dereca qenciyê be mesele xwe ez heyrana serê ev ê komîteya min bim weke Dilê min hûn dawa şaya ewledê min dikin. Xwedê xatira navê xwe ke şayê vî curekî bira herra herra hebin, bira mirazê cimatê bibe, mirazê evê komê bibe, Xwedê me yekî bê yekî neke, qedrê baş çerxa rast nava me kêm nebe gumana mala Xwedê ye. Amîn. Rostemê bira tu jî. Tu ser çavê me re hatî, Xwedê xatira qedrê xwe pêparê te herra herra saha me xêr be, saha me qeş be. Şikir xêr e. Erê xêr mala Xwedê, esa jî pê re hetina jî xêr e gumana mala Xwedê. Ha bira hê xêr bimîne gumana mala Xwedê. Selamê te me. Xwedê saetê be te. Belê gelî temaşevanê hêja, vê gavê disa mêvanê bernama me hene ji Ermenistanê, ji dewleta Ermenistanê, ji gundê Tsaraşênê Erfûtê Kekê Keleş rêya dûr daye pêşiya xwe hatiye xwendiyê vê şayê ye. Em dibêjin Erfût can tu ser çawa hatî kerem ke temaşevanê Laliş TV te temaşe dikin birê min. Ser çawa bê nevê derê Rostem can. Bira Laliş TV qewîne qedîve timê nava milet de be sava derecê qencê hizkinê marîfetê şaya. Rostemê bira em ji Ermenistanê hatine xwendîne navata neviyek apê min e em hatine vê derê wekî şa bin bine derbaskinê bira Xwedê şayê bimbarek pîroz ke çelxa milet temamê rast bigerîne wisa jî evê şayê hazira xêrxwazan. Birê xwe re bêjim Rostem can. Sava Loliş TV em dibêjin rame rê midê me ve rame rê Mirzê Çolo be. Çimkî Mirzê Çolo pira qencê çêkir orta miletiyê de. Wek em rast bêjin. Em ê gumana xwe têne mala Xwedê. Bext û miraza bira mêrê mîna Mirzê Çolo nava me de zêde bin. Xwedê romîk silo xweş xwe ke. Bira Xwedê aqas firsat bide wana wekî ewana jî şixula bavê xwe bine derbas kinê. Bira şayî bimbarek pîroz be, lalişî ve wejê qewîne qedîm be û ser çava hat, em jî pê re ser çava hatine. Xwedê me bêhevdû neke. Xayestanê nav gundê Çaraşinê hebêj berê çend malê me êzdiya bûn na çend mal mane hene çi malê me êzdiya erê navê Erê hene çat hene hene çar malê me malê Tirêxana malê Şêxanê heta ne 13 14 mal jî malê Mirîdanê. Lê pêş de gele malê me tê de hebûn. Çi ocaxê me wira hebûn? Ocaxê me, ocaxê tacê me hebûn, tacê mala apê Memo bû. Feto vê derê tacê wana Rewanê wî şehrê Rewanê. Şêxê Şêxûbekir. Şêxê Şêxûbekir xwe apê me meriyê me. Cemata me tu geleka tacê xwe îne vê derê, geleka ocaxê xwe îne vê derê. Erê. Lê wekî mesele cemata me niha gunda me bû, hetanî 100 malê wê jor bû. Hetanî 40 malê me vê derê ne. 40 malê me mala Avdelê, mala Şehma Mûşkî Hêldan e hetanî 40 50 malê me vê derê ne. Xwedê siheta we re be îro miletê me em hem ka bela bûne her şar xweş bê dinyayê lê em gerekî em xerîbî re dijîn em qedrê we hê zêde zêde gerek em zanibin çimku ser hîmbê kal bavan û îro mane. Me qatî wan mexberan e wan ziyaretê me ne bira Xwedê siheteke baş bide me. Hatina we ji sewa şaya be keko can. Temaşevanê hêja me got ku em vê gavê qeza Kalingradê ne, neya Çernîxovskê kekê Seîd, Seîdê Şêx Egîdê ji ocaxa Şêxê Şêxûbekir e. Keko min bîst ocaxa Sorê Sora mala we dane. Kerema xwe min xwest hevek du gilava û vê qezayê de dîsa çi ocaxê me hene kerema xwe. Ocaxa Sorê Sor mala apê min daye, apê Mecîd maye Tolkê. Cemaet temam rind zane çimkî bermalî wê malê gelek bûne. Çi milet jî bê jî hatiye ber, tawî bawî çi hebûne hatine ber, silamet bûne çûne, şûrê wê birave îro viraye, dîsa vê neyê vê neyê de ye, neya Çernîxovskê, gundê Mayovkê de. Ya me xaxa jî çira Tawisê, mala me de çira Tawisê ye. Vire heye Tacê Qubildor, mala Zayîl da, Zayîlê neviyê Şêx Xefo, kurê Şêx Taharê, mane gundê Lûkaşênê, gundê Lûkaşênê nahiya Hokdembêriyanê Hayastanê. Hele. Jê re dibin tacê wan re dibêjin hele. Cima temam rojiya da, temam têne ber wan taca, tawî bawî dîsa heta ji Ûrisê tê zî dîsa tawî bawî têne ber mala Sorê Sor. Camê tên silamet dibin diçin, şikir şûrê ocaxa hila bira ye. Bira Xwedê ocaxa qewîn qedîm ke. Isa jî Qulixçiyê ber qewîn qedîm ke. Şertê giştî. Îro şikir qirar dîsa temam têne xweykirinê, ça lazim e, ça derece, gilî, gotin. Wisa jî nava mala Zercaniyê de jî dîsa gele tace ne, mala cin teyar bire, mala. Kurê Şêx Torin e, Şêx Ûso bira rehme ruhê wî be. Camêrekî baş, camêrekî gotina te, îro kurê wî jî Xwedê mirazê wana bike. Dîsa ça lazim e ber ocaxa xwe qulix dikin ocaxa cinteyar. Dîsa gele nexweş diçine ber, dîsa pak dibin ça lazim e. Wisa jî nav mala Amadîn de jî hene ocax hene, sê çar ocax jî nava wan de hene. Birê xwe re bêjim Pîranî vire heye mala cem Pîranî Romîk Romîkê kurê Pîrfeyzo mala wî de kevrî sêbiya mala wî camîrî daye. Dîsa mêrik ça lazim e ber qulix dike. Şikir mala Xwedê, şikir mala Xwedê. Temam ça lazim e ber qulix dikin qirarê Xwedê. Mala Miraza jî dara Miraza jî. Mala darê mala dara Miraza mala Ûsfê Şêx Fetayê bira. Dîsa derece, gilî, gotin ça lazim e. Lê rast mala Xwedê nizam. Tac bira tixmîna min tacê wan cem birî wî mezin cem Hesen e. Tixmîna axirê min Hesen jî dimîne Tûlayê. Tûlayê dimîne. Lê dîsa ça mala dara Miraza dîsa ça lazim e cimat diçe derecê xwe pirsê xwe. Pîr Mirazan jî bira. Mala Pîr Mirazê ye, Pîr Miraz bira xaxa zanin otêla wî, derecê wî, pirsê wî, oteleke wî bira bire vê neyê de ye, yek jî rayona me em bêjin neya me ku wekî ez dimînim nêmanê, camêrî di otêlê wî, derecê wî ça lazim e, camêrekî baş kêrhatiyê, kêrhatiyê milet, birê xwe re bêjim. Ew e bavkî ocaxî dî ew in. Çar pênc ocax in. Erê Xwedê mirazê gişta jî bike, esa jî bira ew ocax mirazê te bikin. Ew ê dereca tu ser bira Xwedê ha Laliş TV'yê Laliş TV'yê ragire. Dîsa dibim rehme ruhê Mîrzê Çolo ve wekî karibû pirê çêke orta temamiya milet da. Pê Laliş TV ewa pira hate çêkirinê tev orta temamiya milet da. Herke Almanya ve, herke Turkiya ve, herke Şengal ve, herke Hayastan ve, herke Gurcistan ve temam jî roja mesela em bêjin ziyaretê temam diçin bera din Ermenistanê ber wê ziyaretê ewa îdî yektaya milet e gava dinê cimatê ji go Bira Rehme Rayê Mîrzê Çolo ve bira Xwedê bide xatira navê xwe îro aqas dewletiyê Êzdiya hene, nava Êzdiya de aqas dewletî hene. Bira Xwedê bide xatira navê xwe ewana jî ew aqa qelb têke dilê wan hema barê nîvê nîvê Mîrzê Çolo bikin birê min. Wekî ew jî karibin aqas derece bikin derecê miletê me yê bêne kifşê, pirsê miletê me yê bêne kifşê hemû tiştê baş be. Tu jî ser çavê me bî birê. Wela min çavê te me. Xwedê saetê ve te keko bi rastî warê kal û baweş ku ez digerim bi riya Laliş TV gelek nêzîk da nas kirin miletê me. Haj hebandina me man erê Remere apê Mîrze be mekanê cinetî be. Bi rastî Laliş TV sala Cara ewil ku ez çûme warê Kal Baba 2013 bû. Min dîsa ji gotiye bernama da wî çaxî Laliş TV tune bû. Peyra ku Laliş TV Rehmetî Apê Mîrze ava kir û Laliş TV bû mane ku cara dida siya çara jî ew borca me ser milê xwe alê xwe da xizmeta miletê xwe da bim. Ez çûm dewsa warê Kal Baba milet jî temaşe kir û kêlekê va jî min got bernamek jî çêkim ku îro bibîne Ez ji şeherê Krasnodarê hatime qeza Kaliningradê. Mane gele cara şayî dibin kek Erfût. Ku em diqesidin camêrê wek we jî miletê me şêx û pîrê me camêne eyan, ilimdar, parlamentarê me hene şikir gelek rastî me tên û ev mecala ez naxwazim dest xwe bikim ku em şikil kin ça te got ew dikeve arxîvê de ew tarîq e. Saet qewetê we re dixwazim. Wisa jî kekê Omer vê gavê vir hazir e. Omerê kekê Mahmûd Remetiyê kekê Mahmûd jî xwexa ilimdarek bû. Dengbêjiya wî jî hebû, dengî gelek xweş bû. Wisa jî vê gavê Omerê bira kêleka me hazir e. Em dixwazin navbiriya vê bernameyê me şêreke xweş dîsa Omerê bira pêşkêşî temaşevanê Laliş TV ke. Kerem ke şêxê. Ez dîsa bêjim bira şayî bimbarek û pîroz ve. Gulê me gulê Xwedênasiyê vin, kêrhatiyê milet vin. Dibêje mezinê meriya ziyaretî ne. Bigirin qedrê mezinê xwe. Milet qulbe ye bendara. Nefroşin miletê xwe. Namûs xîret. Xwedayê min deynî daye bendê xwe. Ewî deynî hûn bîr nekin, cinet nabe para we. Mirin ew emrê Xwedê ye. Xwedê sahs kiriye. Rokî bûne em ê rokî jî bimirin ev qerarê dinê ne. Rohilatê tê ro ava. Heye bihar zivistan. Dewletî jî kesîv divin, padşe jî divine xulam. Van qerara kes ne reviye, ne şa, ne beg, ne kesîv, ne kulîlkê dej zozana ne jî xezala çilça. Beg û axa, şa û padşe, ew jî rokî tên bîrkirin. Nayê bîrkirin kirina benda, qurne qurne tê gotin. Mîrze Çolo, kurê Êzdiya. Êzdî piştovankê te hezar carî reme ruhê ewan dê û bavê te. Şîrê sipî te helal ve emekê dê û bavê te. Dawê milet ser te heve mêrê dîwanê tefte. Çûk û mezin te bîr nakin steyrka miletê me. Şemsê zerîne xweyê te dawayê Şêx Hesen ser te. Gelî bira, miletê min, van xebera bîr nekin, eşqa Êzdît, salxiya Mîrzê Çolo timê hev re bilind kin. Bira dawa Êzdît ser we gişka heve, her Êzdîk zanive, bira Xwedê aqa ewî Êzdî re bixwaze, wextê pirseke qencê miletê xwe re bike. Ne erdê me heye, ne xweliya me heye, birê min ne paçê me heye. Em karibin bona miletê xwe pirsê qenciyê bikin, pêwira pirsê xwe derecê xwe pêş da bibin. Xwedê we xweş xwe ke, şayî jî bira bimbarek û pîroz be. Xwedê xizmet qebûl ke şêxê min. Gelî temaşevanê hêja, mêvanê me Erfûtê Kekê Keleş vê gavê dixwaze xatirê xwe me bixwaze her nava şayê em dicin şayekê ha jî ber derê te be. Erfût can kerem ke gotinê te dawî temaşevanê Laliş TV te temaşe dikin birê. Bira tîva şaya zêde be Rosnem can. Ser çava hatine Xwedê me bê we neke. Bira Xwedê bide xatira qedrê xwe tîva şaya sa gelek ve hûn jî masa nava mileta bigerin. Savaş Xwedê baş Xwedê bê we neke ez were dixwazim oxir û namûs çerxa rast. Bira Mirazê Hesen evê jî kêlî û şayê bibe. Sera şavin were şavin qasî dilê we. Xwedê seheta te re be ji ku te haqa erd da pêşiya xwe tu hatî zanî miletê me miletê şermî ne birê min. Xwedê bike perda şermî na miletê me nehildanê ev jî pirsa tifaqê ye ku te haqa erd da pêşiya xwe tu hatî şayê bira şayê bimbarek pîroz be Mirazê Kekê Hesen pê be. Ser çawa ratî. Îro gelî temaşevanê hêja me got em qapiyê Kekê Hesen de hazir in, sa jî xêrxwazekî vî qapî Kekê Cindî, Cindiyê Kekê Memo vê gavê mêvanê bernama me ye. Ez bêjim keko xwe bide naskirinê temaşevanê Laliş TV saet baş nêzîk de te nas dikin. Saet qewdê te re dixwazim. Bi rastî jî ev jî pirsa tifaqê ye ku te haqa erd ji paytexta Rûsyayê şehrê Moskvê te dîsa berê xwe de Qeza Kalîngradê seva şaya gele cara em qeza Kalîngradê de hazir bûne gelî temaşevanê êja sa jî kekê cindî hazir bûye nava şaya de temedayê şaya be û şaya bûye sa jî îro jî şaya îro kekê cindî temedayê vê şayê ye kerem ke keko temaşevanê Laliş TV me temaşe dikin. Rostem jan berî ewlin hatina te ser çava. Xwedê çavê te me xwedê sertê ve. Xwedê pêga sazbenda ti qapî kêm neke. Sazbend bext Milet jî bê sazbend vane. Erê, sazbend bext miraza dikine qapiya bûk û zava. Xwedê qapiyê we tije bûk û zava kê. Xwedê şayê bimbarek û pîroz ke. Xweda şaya bûk û zava nava mileta kêm neke. Te got wekî dûr hatiye sava şayê. Her êzdik ez hesab dikim wekî borcdar e sava miletê xwe. Şîn şayê milet. Xwedê şînê me de bide derbaskirinê her re hazir be. Wisa jî sava Laliş TV bira remme rê xalê Mîrze ve Maqul Mîrze cêwî cinetî ve gele pirs û derece baş kirin sava miletê me. Weke em daynin kirina wî bêjin bar bike em ê şayê nekin em ê tenê sava kirina wî xeber din. Hatina wê ser çawa ser sere. Xwedê şayê bimbarek pîroz ke şayê temamiya milet. Behsa Êzdîxana me vira. Mesele vê Laliş TV jî me dît ku alîkariya Êzdîxana vira Şengalê re hebîye. Alîkariya Êzdîxana vira Laliş TV re ji gele cara şandine rast e. Kerem ke hevekî te min dixwest behsa tifaqa vira Êzdîxana vira te gilî kira. Divê bira ez ne şa biya ma ne paşa biya ma. Ne axa biya ma ne beg biya ma. Bira ez yan şêx biya ma yan jî pîr biya ma. Çimkî berê bende wexta dive şêx pîr. Berê ewlin hê nebîye navê wî şêx e yanî pîr e. Paşê nav dine ser. Ez sifte şêx bûme paşê navê min dayîne cindî. Dibêjin Şêx Seîd, Şêx Mehmûd, Şêx Hesen. Ne? Lê dibêjin Ûsav Begê. Cangîr Axa. Navê wî didim paşê axatî hatiye ser. Xwedê bide xatira navê xwe her tirêqek layîqî wî navî ve. Hêviya navê Xwedê êzdîtiya vê derê. De qalneyê Şêx Pîrin. Mirî ciyene. Wekî îro pirseke vê oblastê Xwedê neke baş nîve. Ew ne başa temamiya Şêx Pîre ye. Xwedê qirxê neyne ser. Tenê Şêx Pîre. Tebaq temamiya Êzdiya. Erê temamiya Êzdiya. Tebaqa vê oblastê gelekî baş e. Vê derê hene qatanî, zerzanî û avadanî tune ne. Xwedê bike wekî ew jî hebin. Pîranî heye, mirîdxane heye. Çûyîn hatin heye, qedir heye, hizmet siyanet heye. Temam ser mîna berê, mîna Ermenistanê. Ser dê bavê cînara bavo dikin, dayê dikin. Şîn şayê milet têne derbas kirinê çawa lazim e qirarê de, rê rizmê de. Çawa qal bavê me kirine. Merî bariyata xwe dê hebe hefsûdiya xwe kare oblasta Kaliningradê bike. Çimkî qirarê wê baş in. Zar zimanê wê baş in. Dîta çawa bar e. Erê lê çi ma seba Şex Ziyareta wexta te got. Şex Ziyaret vê derê hene. Vê derê ocax têne şiyarkirinî rojê eyda. Rojê roja, kîjan roja ocaxa ye. Cemaet diçe ber, milet diçe ber. Û ocaxa sorê sor mala Mehiştê Wusif Tolkê de me guman em ê nîşan nekin. Cemaet miletê mayî jî diçûne ber. Bê sihet, bê Mepkê xwe diçûne ber sihet qewat û radibûn diçûne mala xwe. Ez xwe xwe berîma lê wê malê me. Êzdîtî vê derê şikir baş e. Û nizam kalbavê me digot kê rekê dikeve ji wan jî diçe. Ez rekê ketime tewamê êzdî bûne şikir tewamê baş bûne. Em saetê be dest ji em saet qewetê dixwazin kekê Esûra. Birê kekê Cindî Bira Xwedê saetê re be, dewleta Almanyayê dijî gele cara xizmeta miletê xwe dane, Xwedê xizmeta wê qebûl ke. Di navê Yeso de ev cemata me ye mala Qatanî xa temama Eso girt hate vê derê. Ne ew Eso bû te kê got. Esê Wûso rema şîxa dî ruhê Esê Wûso ve cî wî cinetî ve wekî miletê me em ji mala Qatanî Hat lê sekinî, ew jî serwêrtî mile koma xwe kir, qebîla xwe kir û her yek gihîşte pirs û derecê xwe. Rema Şikadê Royî ve. Rehmet keke Esû be, Xwedê siheteke baş bide te ku mezinê wek rehmetî keke Esû Xwedê kena milet de gelek hebin. Min sewa Esûyê bira jî got Esûyê birê we navê gavê Almanyayê dijî milet baş nas dike. Ji rihaniya me qe tên vê herêmê yan daxwazî dikin qewalê me Micîwirî ku ber lalişa nûranî xwe lixt dikin, tên nava milet digerin. Kerem ke. Kerema Xwedê bira te re be. Erê belê ça nayên. Qewal Heseyîn pê def û şibabê hatiye vê derê. Bavê gavan hatiye vê derê. Feqîrxêrî hat vê derê temam nebû remerhoy feqîrxêrî ve nevî çirkê Şêx Mîrzeyê Şêxa bû. Tên çon wên. Em xwe xwe Şêx Pîr in. Û kî jî tê vê derê mêvan, divê mêvan Ezraîl e. Ser çava ser sera. Tu nav hatî ser çavê me re hatî. Xwedê hem bike tam sahar haribî vê derê. Hem Em te re şa dibin, tu jî me re şa dibî. Keko bi rastî nêzika 20 salî ye ez têm vê qezayê diçim û hatina me her tim sewa şaya bûye. Ez gelek miletê xwe jî razî me, Xwedê me bê milet neke. Gava din jî min got em sazbend dengbêj em bê miletê xwe nebin. Milet jî bê sazbend û dengbêjê xwe nebin. Helbet kultura miletê me îro sazbend dengbêj xwey dikin û dîtina çava bihare çiqas jî em hatine bi rastî qedrekî mezin Me dîtiye hirmetek mezin dîtiye. Me êzdîtîke xalis vira dîtiye bi rastî û ji bo yekê jî ku em pêgam me vî milî ket me got em bername şikil kin û fikrê cimetê daxwaziyê cimetê jî çi ye ku milet temaşe dike kekê Seîd. Gava din jî me behsa tifaqa Kalîngradê kir û Rastî keko jî gosa jî te jî got vira rast e apşîne tine em bêjin yekîtiya komelgeha mezin vira tine yekîtiya êzdiya mal. Lê rast pirsê gelekî mezin têne kirinê vira. Kekê Miras, Pîr Miras bi rastî jî vira dîsa jî avayekî mezin ava kiriye ne sitar e. Gele cara eyd tê hatêne derbas kirinê. Îro dîsa mirîdxane jî vira hene. Apê Sûrên gundiyê me xwe xwe Qamişlî vira dimîne. Apê Tac dîne esa jî Erê apê Memê ye. Mirazê Hemzê Frîk e. Erê wele Mirazê Gêrman e ku xwe ba rêwî rê ava kir. Kurê erkê ereb in hevana temam ocaxê kifşin nava milet da temam mal malbatê kifşin birê min. Disa jî Kostî Kostîkê Mîro dîsa camêrekî gotina te camêrekî kifş Xwedê mirazî bike. Hema mirîdxane gijî gijî Xwedê mirazê gişta jî bike gijî îro em firqê danayînin birê min zanî çane Xwedê min bê serê te neke Rostem can. Em pêş de Êzdî ne. Pêşî em Êzdî ne. Paşê şêx in. Hêja kurê malbata xwe ne. Binê pêşî em kurê malbata em kurê malbata xwe ne. Şêx in lê global de em gişt Êzdî ne birê min. Xwedê neke em malbata xwe fêza şêxtiya xwe xin. Şêxtiya xwe fêza Êzdîtiya xwe xin. Esa jî mirîdxane. Esa jî mirîdxane. Çimkî mirîdxane em divin mirîdxane me re malbav e. Mirîdxane me re malbav e birê min. Îro mal hatiye em divin mirîdxane me re malbav e. Weksane bira Xwedê bide xatira navê xwe ewan herfê orta me de qewîn qedîm bin. Bira Xwedê bide xatira navê xwe em xilas bûne temam dişimiş wekî em gişt êzdî ku rê bavê hebin. Firqî tune be. Ne na tek bira herfê orta me de qewîn qedîm bin wekî ne bira Xwedê firqê neke orta me birê min şîrin. Xwedê bike şêxî şêx be pîrî pîr be mirîdî mirîd be ev hersê ferjê miqatê ayna dînê şerfedîn be. Erê wele. Kekê Umer. Fira saeta xwe dîsa temaşa wanê Laliş TV ez guman im wisa jî mêvanê bernama me hêviya te ku dîsa şêreke xweş pêşkêşî temaşevana kî kerem kes xulam. Miletê Êzdîxanê, hûn ku da diçin destê we ser desta rave. Hûn ku da jî herin baş zanibin wextê miletê me her pirsê xwe da gotî qedir û merîfet ve. Xwedê we marîfetê gêrî xwe neke. Em rast e eva 30 sal endî hatine evî welatî, welatê Ursêtê. Lê welatê Ursêtê em ku da jî herin, kîjan şeherî da jî bûne, çûyîn hatina me, rabûn rûniştandina me tev Ermeniya hebîye. Îro jî vira mêvanê me mêvanê me wê sivê hevin Ermenî, îro cînarê me hene Ermenî, çûyîn hatina me tevev heye, em tevev hevaltiyê dikin, qedir marîfeteke baş nava van herd mileta de heye. Reme ruhê wan mezina ve, wan mezina qedir marîfeteke mezin hiştiye, em jî îro miqatî wê qedir marîfetê vin wextê wan hiştiye. Ziyaretê me hatine çêkirinê ser wî erdî ewa himasa nîne wextê yekî mîna Mîrzê Çolo rehme ruhê wî ve yekî mîna Mirazê Rizgan, Mirazê Gêrman wextê ziyaret hima ser wî erdî ava kirine. Demek gumana me wî miletî gumana me zaf mezin e wextê ew milet tev me destê wan tev destê me ye wextê her pirs derecê me de ewana jî kêleka me sekinîne. Xwedê bira edlayê bide ew mileta bira pêş de ve îro ziyaretê me mezelê me ser wî erdî ne bira edlayî welatê Ermanistanê de hebe. Dibêje Im hay jogovurt. Թող խորթ չթվա իմը հանկարծ ձեզ։ Իմ հայ ժողովուրդ, դու իրոք իմն ես։ Ծնվել, մեծացել մենք ձեր մայր հողում, խոսում ենք անուշ ձեր քաղցր լեզում։ Կրկնապատկել ենք ուրախությունը, սրտով ցավացել ձախորդությունը։ Իմ հայ ժողովուրդ, եղբայր իմ ազգի, դարերի խորքից դու հայրենիքն ես, մի կտոր սուրբ հող, սուրբ ես իմ ազգին։ Մենք խոսում ենք ձեր մայրենի լեզուն, ինչպես մայրենի մեր անուշ լեզուն։ Գրում, կարդում ենք մենք հայերենով, ինչպես մեր լեզվով եզդիներենով։ Դարերի խորքից ջարդված, կոտորված իմ խեղճ ժողովուրդ։ Այս երկրագնդի տարբեր ծայրերից քո մայր հողերին կարոտ աչքերով կարոտ ժողովուրդ։ Աստծո կողմից մեզ տված հողը մենք արյան գնով թողեցինք թուրքին, արյան ծով տեսած, բայց ծնկի չիջած իմ քաջ ժողովուրդ։ Սիփանն ու Ղարսը, Շենգալն ու Լալը շատ են կարոտ մեզ, այդ սուրբ հողերին քո սուրբ կարոտով կարոտ ժողովուրդ։ Այսօր կողք կողքի մեջ մեջքի տված, եկեք անիծենք ճակատագիրն մեր։ Բավ է, ետ կանգնենք մենք արյան ծովից, կեռ յաթաղանից ու հալածանքից, ու իրար ասենք եղբայրներ ենք մենք, մեր սուրբ հողերը ետ պիտի բերենք։ Dawa Êzdî serwe kişka jî heve. Belê, gelî temaşevanê hêja, saet qewetê dixwazim mêvanê bernama xwe re zav razî me. Kekê Cindî, canê xweş, min dixwast hevek behsa vê herêmê nava miletê me de îro şikir gele xwandiye ne, miletê me zarê xwe dine xwandinê û ez dibînim gelekî pêşketî ne û her qezekî ku ez diçim şikir miletê me bi xwandina xwe ve pêş dikevin. Roj bi roj cahilê me îro ser qulixê bilind dixeftin, parlamentarê me hene gelek qeza de em diçin. Me dixwast hevek behsa vê qezayê bikira, vê neyê Êzdîxana me parlamenter yan deputatê vê herêmê hene yan doktorê me Kerem ke dîsa xwendkarê me navê wan Kerem. Rostem can, nava mala Qataniyê de Mirazê Keleş kurra bibe. Kurê Keleşê Kerem, Keremê Şero, Şêx Şero. Kurekî wî vê derê xwendkar e, prokuror e. Berdestê prokuror e. Kurekî wî mêryayê de dixebite. Deputatê. Çend gunda em jî deputatê şeher e. Ê vê rayonê de Reşîd Melîse bû, şêxê mala Cindeyar. Qulqa bilind bû, niha dî çiye Toşekê. Ê Kaliningradê, oblastê Xaxa de, kurê Memed, Memedê Şeko. Hadê me bê Memed neke reme rê Şêx Hamo ve. Kurê wî deputatê oblastê ye. Kurê Miraz, Mirazê Egîd Kiliçke wî jî heye, Mêdbit. Kurê wî bê me ne serkarê Yustîçeyê ye. Ne Yustîçe, xeweçê Yustîçeyê ye, serkar e. Bijîşkê min hene. Vê derê rema ruhê miriyê milet temamî ve çûk û mezin. Rema ruhê miriyê salê ve. Rema ruhê alîkê Kerem Keremê Ereb. Qîza alîk doxdir e. Doxdireke serxwe bû, boskê mêdal vê derê xilas kir. Niha jî vê Almanyayê dew kirin çû wê derê. Seba xebata wê. Hene ço tune ne ez ê gişta nas bikim cimet gelek e. Xwedê saetê ve te. Ez xwendkar im. Xwendkarê dînê xwe me. Ela bibîne îro em welat welat digerin. Rastî jî Laliş TV neynîka Êzdîxanê ye. Milet milet hajev dibîne. Îro vê qezayê de gele Êzdîxana me em bijin her çar parçê dinyayê dijî lê gelek haj vê qezayê tune ne jî. Gelo çi ocaxê şêx û pîrê me vire hene. Mesela merivê xwendî nav û deng parlamentarê me vire hene, doktorê me vire hene û ber çavan e jî gelek care ji em hatine. Em tema canbî ra jî rast hatina me çêbiye. Lê îro ku ez hatime vê qezayê me got em bername ji çêkin hata me hemka seva şayê ye em pêşkêşî temaşevan dikin. Saet qewetê te re dixwazim keku. Bernama me ji ser de tê. Kerema xwe gotinê te dawî temaşevanê Laliş TV me temaşe dikin. Gelî Êzdiya, dîn ne ne dîndarê. Kirina dê bavê xwe kal û pîrê xwe bîr nekin. Ser ruhê miriyê xwe nekine bargiranî. Pey dînekî başqe nekevin. Miletê me hebîye, heye û wê heve. Pêwe tişt miletê me nave. Hûn niha diçin dînekî başqe qebûl dikin. Wek sene xwe re bavekî başqe jî qebûl kin. Dîn ne ne dîndarê. Heyfa dînê me, heyfa qirara dînê me. Heyfa anîna rê rizma kal û bavê me, ol û arkana me, hed û seda me. Zarê xwe hînê zimanê dê kin. Zimanê dê şîrintir dinyayê de tişt tune. Çimkî em îro dibînin çavê xwe. Ûrsêtê, Ermenistanê, dewletê başke, cê başke çi diqewime tevî miletê me. Li hêla vê oblistê de pirsê ser nebûne. Ne jî Xwedê bike wekî hev in leke vê oblistê keve sava qirara dîn. Nav me de Şêxî şêx e, pîrî pîr e, mirîdî mirîd e, dest damin heye, çûyîn hatin heye, qedir heye, hermet heye, siyanet heye. Hela hê miqatî rê rizma kal û bavê xwe dikin. Heta xweş birasave. Û lekê jî nabînin. Xwedê saetê be te. Keko bi rastî ku çend sal pêş de çûme Lalişa Nûranî îsal jî ez çûm. Min cêwirê ber Lalişa Nûranî ku qelex dikirin digotin ku ew ê ku fikrê wana kovî bûne demaya dînê miletê başqe dikin. Em hazir in îro ekî daxwazî hebe em dikanê de qewalê xwe feqîrê xwe bişîne nava melîdxanê welatê xerîbê de. Bên Seba ayîna dîn bêjin bi derê mesele hene avşînê me yekîtiyê êzdiya ne ese ma rast evira yekîtiya êzdiya ofîsyal nîtine lê îro her maleke êzdî ez barim wê gelekî şa bim ku rihaniya me ji Lalişa Nûranî bên seba dersê ayîna dîn qewl û beytasa jî her qezakî da lê seba wira çi lazim e daxwazî lazim e ku milet bê xwestina milet hebe. Rostem can. Ti qara me nede serê me, yektiya vira me tune. Yektiya me heye em xwe hesav dikin yek, em malek in. Edî ça yek bin. Ne min gavat nê got rast e vira yekîtî ofîsyal tune lê vira tifaqeke baş e dîtina çawa bar ez xwe. Bira Xwedê saeteke baş bide we bi rastî gele gelî temaşevanê hêja Bernama me gelek xweş derbas dibe lê mixabin bernama me ser hev da jî dê. Bername bi navê Rostem mêvanê we ye. Îro ez mêvanê we me û xwelam bê çavê te me keko çan gotinê we dawî temaşevan me temaşe dikin kerem. Xwedê pêş de Laliş TV'yê bira qewîn qedîm ke. Xwedê bide xatira navê xwe wekî Laliş TV hema sa serbest be. Bernameyê ha baş derxe sawa milet. Lolo kurê êzdî wekî heye. Ew ê çûne bira nîvê rê bira Xwedê bide xatira navê xwe dîsa vegerin. Divê nîvê rê vegerandin jî ne pojman ye birê min ê şîrin. Em navên bira hema herin herin. Bira Xwedê qelpekî bavêje dilê wan divê nîvê rê vegerandin jî dîsa tiştek e. Bira Xwedê bide ez tek milet ra dixwazim xîret. Namûs û derecê baş birê min. Tu jî ser çavê me hatî Rostem can. Xwedê saet qewata baş bide te. Esa jî bira Xwedê Laliş TV'yê qewîn qedîm ke. Xwedê me bêy we neke. Xwedê we sava milet xweş bihêle birayê min. Zaf razî me, zaf razî me ez xulam. Gelî temaşevanê hêja bernama me îro ser hev dihat. Ez guman im ev bernama bi dilê we bû. Îro em qeza Kalîngradê bûn, Neya Çêrnîxovskê. Mala Kekê Hesen de em îro hazir in. Seva şaya neviyê Kekê Hesen. Bira bimbarek û pîroz be. Em bi dil û can bimbarek pîroz dikin û heta xatir xwastinê ez dixwazim mîkrofon derbazî bal Şêx Omer kim, Omerê Kekê Mehmûd. Gotinê xwe dawî bêje wisa jî xilaziyê jî şêreke xwe dîsa pêşkêşî me û temaşewana ke. Kerem ke. Rostemê bira, min ê îro em xeber didin demek nek bende milet gotî tev zeman rê here. Îro zeman wextê hat guhastinê, mezinê me hev ra gotine, gotine tu çanê halê te çî ke gotiye angorî zemên. Îro zemanekî isa hatiye cindiyê bira. Ew yektîtiya wextê em dixwazin çêkin, Esedê me gotî apşîna me heve evê dewletê de wextê em dewlet de bêne kifşê ça milet. Em demek wextê dewlet de bêne kifşê ça milet ese gotî em avşînayê çêkin. Rêke dinê tune. Dewlete îro dinya isa hatiye çêkirinê. Hiviya mala Xwedê em ser bilind in, wextê xwendkarê me hene, cihalê me, pirsê me pêş de ne, em karin wan pirsa îro pêş de bînin, wextê dinya haj me heve, wextê miletê me ça êzdî, miletê êzdî heye, Dînê Şerfedîn, dînê me dînê Şerfedîn e, em pê anîna dînê xwe radivin rûdinê. Anîna dîn bona mileta gişkî fundamenta wî miletî ye. Dewleta wan heve, padşatiya wan heve, çi heve, pêşda fundamenta dewletê anîna dîn e. Dînê wî welatî tuneve ewa ça welat nikare heve. Îro hiviya mala Xwedê em aqa serbilind in, îro ev çend hezar sal e wextê dewleta me tune, lê hiviya mala Xwedê pê anîna dînê xwe, pê anîna dînê Şerfedîn, pê wan qirara em nava dinyayê de têne kifşê ça milet û em tev benda wextê xeber didin, em karin pê anîna dînê xwe îzbat kin ça em milet hene, Kultura me heye, çûyîn hatina me, qedir girtina me, merîfeta miletê me mezin e. Îro wede hatiye sazbendê me, em wextê hildin eva sazbendê 50 salî pêş de yekî yek ji îro curekî dinê ye. Ev sazbendana wextê savin em îro gudariyê nakin. Li hêviya mala Xwedê sazbendê me îro diçin akademiya xilas dikin, hînbûna mezin xilas dikin. Anîna kultura miletê xwe pêş de dibin û miletê me serbilind e, miletê dinê guhdariyê didin me re şa dibin. Bira Rostem can Xwedê we xweş xwey ke. Bira zanebûna we timê pêş de ve, em jî milet we re şa be birê min. Amîn. Malê ava binê. Milet jî gotî zanive, her bendek jî zanive. Cara pêşin ez ha bêjim. Demek dîn nivîsara dîna gişkî jî yek e. Biharbûn yek e. Milet gijî yek Xwedê bihar dikin. Anîna dîna wextê nivîsar e. Ewa nivîsar e em dixûnin çar rast berve rastiyê herin berve mala Xwedê herin. Ewana bira anîna dînê xwe re şavin, ewana bira gulê xwe re şavin, em jî anîna dînê xwe gulê xwe re şavin. Lê îro Rostemê bira wextê te got wira wextê qewal bên nava cimetê herin bên. Îro zeman isa bîye rast mala Xwedê gotî qewal hevin nava cimetê herin bên cehalê me wextê gudariyê bikin Em karivin rast anîna dînê xwe wana re şirove kin, wextê ewana jî bidin xebatê û serbilind vin bona anîna dînê xwe. Karivin pirsekî du pirsa xeber din em divînin wextê dînê dinê ewana nava cimetê de diçin tên ewana anîna dînê xwe pêş de dibin. Gelo bira îro demek weda se hatiye wextê em jî gotê herin bên anîna dînê xwe pêş de bibin. Yani. Divêje Em îro dîsa dibêjin bira gulê me gulê Xwedê nasî bin. Şikir mala Xwedê em îro bona şayê vira top bûne. Xwedê bira şaya tu qapiya kêm neke. Dibêje zangê hana hûn divînin ewa hatiye ji qurna. Baş bivînin ça maşiyaye ew ji derda ji kula. Ber tavê, ber teyrokê ew zang maşiya lê forma xwe neguhast. Miletê min şer jê kirin, me dînê xwe neguhast. Reme ruhê wana ve, bira dawa Şerfedîn ser we heve, ser vê cimetê heve, ser wan herd gulê me heve. Dîsa xem û xeyal hava ez ketme rê da Diçim halê milet pirskim nav xerîbê da Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da Kêf û halê milet pirskim nav xerîbê da Ez ê bêjim milet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe Werin biran û hevra em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Werin xwişk û bira em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Hatina me îro ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye.